Kevin ayetê din. Bismillahirrahmanirrahim ve enna minnel muslimune yanî vêya gotina cinayet vê hinek ji me misliman in ve minnel qasitune hinek jê ji me jî ji rê derketine. Femen esleme ew kesê ku teslîm bibe ji heqiyê re feulaike teherrew reşeda. Ê qasid, Ewana. Min Ahmed, qasid tu bêjî zalim çêtir nîne? Seyda qasid zalim jî çêdibe, yanî ê ku edaletlî nîn. Seyda qesata te dî bi mena zilm kir, eqsete jî zilmê rakir. Te dî ew hemza wî heye ya. Binê, qesate zulmê kiriye, eqsete jî bi mena îja edaletê kiriye. Tam tersa wî ya. Belê, hemza selbê ye tê serê. Aha, ew se. Îja ez dê mexşerî dibêje ê ku ji rê derketine yanî ji ber wî min wisa got. Ne wisa. Ez jî zanim ku ex qasîtûn bi mana zilm e, muqsîtûn jî bi mana ê edaletlî ye tedî. Ew ji xwe dibêje el kafir el caîrûne binê el caîrûne el zalîmûne en terîqil heqî ya. Belê. Belê. Yanî care male en terîqil heqî seyda ew en tê demekî ew caîrîn bi mana male ye tedî male muteadiyê bi enê ye ya. Ji ber wê min got ê ku ji rê derketine. Caîrûn yanî zalîmîn belê kerem kî. Femen esleme ew kesê ku ji me misliman bibe feulaike ewana teherrew reşeda ewana teftîşa ruşdê kirine a hîdayetê kirine yanî Ê ku li hîdayetê bigerin ewana musulman bûne wisa dibêje yanî. Ve emmel qasîtûne ê ku ji rê derketine fekânû li cehenneme hetaba ewana ji cehennemê re dibin êzing. El qasîtûn îca tefsîr dibêje el kafîrûne ê ku kafir in el caîrûne an terîqîl heqî ê ku ji rêya heqiyê derketine. Ve an Seîd bîn Cubeyr. Ji Seîd bîn Cubeyr hatiye rîwayetkirin, radiyallahu anh, Vê ennel Heccac, Heccacê zalim herhalde, qale lehu, jê re gotiye, ji Seîd bîn Cubeyr re gotiye, hîne erade qetlehu, gava xwestiye wî bikuje, jê re gotiye, ma teqûlu fîye, dibê tu di heqê min de çi dibêjî? Weka ku Heccac ji Seîd bîn Cubeyr re dibêje, tu di heqê min de çi dibêjî? Qale, Seîd bîn Cubeyr dibêje, Qasîtun adîlun, jê re dibe tu qasîtî û tu adil î. Feqale l-qewmu ma ehsene ma qal. Qewmê dora Hecca jî dibêjin, Tiştekî pir xweş got, yanî wisa tişkî xweş ji te re got. Hesîbû zan kirin ku ennehu yesîfhu bîl-qistî wel-edlî. Zan kirin ku ev Seîd bîn Cubeyr wesfê Heccac dide bi edaletê. Yanî û bi ewkê yanî bi edaletê û bi edaletê seyda her du jî wisa ne. Feqale el-Heccac Heccac got ya cehile got ey cahil innehu semmanî zalimen muşrîken. Ey cahil nîne ey gelî cahil a. Yanî û cem'a a. Cehile cem'a cahil e. Ya cehile seyda ey cahil seyda cahil a erê seyda cehile Cem'a cahilê ye weka nesara. Innehu semmanî zalimen muşrîken. Heccac ji wan re dibêje viya navê min danî zalim û muşrik. Yanî ji min re got tu zalim î û tu muşrik î. Û Heccac wetela lehum qewlehu. Heccac ji wan re ayeta jî anî delîl olarak anî. Deme Seyda qist û edl her du ne me'nakî ne ha. Qist bi mena. Yek zilm e yek edl. Yek qist e bi mena Edalet e û yek jî edl e ku mana meyla ji heq yanî ji kufrê bi val îslamê va. Ewan wisa fehm kir cemaeta dorayê. Îja wî jî got na, îja got ya qest e ne qist e yanî qest zulm e yanî. Belê. Wan got qey dibên qîst. Qîst û qest ji hev ayrî ne. Qest mana zulm e, qîst mana edl e. Belê. Yanî ew ew hereke wê firqê dibêje. Wê wê hereke tê wê manê yanî. Ve tala lehum qewlehu teala Hindî Heccac ji hon re qewlê Xwedê Teala xwende delîl anî ku ve emmel qasîtûne te dît bê fekânû lî cehenneme hetaba ê ku yanî qasit in ê ku zalim in ji cehennemê re dibin êzing. Îja we qewlehu teala dîsa qewlê Xwedê Teala got, Summellezîne keferû birabbihim ya'dilûn dû da wan kafira bi Rebbê xwe ya'dilûn yanî yuşrîkûn. Yanî edl bi mana yanî mesela ê yekî bîna wî. Mesela em bêjin yekî bîna Xweda Xweda Eze we Celle yanî hesab kin. Yan mesela pûtê xwe bîna Xweda Eze we Celle haşa haşa hesab kin. Yanî deng dikin yanî ya. Weqed ze'me men la yara lil cinni sewaben enne Allahe Teala ew'ede qasitîhim we ma we'ede muslimîhim. Weqed ze'me yanî zen kirine men la yara lil cinni sewaben hinek mesela gotine kî ji cinna ra sewab tune ye. Yanî mesela cin xêra bikin hesab nabe hema ku guna bikin hesab dibe. Wisa dibêje. Yanî Weqed ze'me men la yara lil cinni sewaben enne Allahe Teala wana wisa gotine Xweda Xweda Eze ve Celle ew'ede qasitîhim Xweda Eze ve Celle zalimê wan tehdîd kiriye û wema we'ede muslimîhim û muslimanê wan jî ji wan re we'dekî sozekî nedaye wan yanî we'da cennetê nedaye wan. Yanî ê ku dibêjin ji cina re sewab tune ye wisa dibêje yanî dibê Xweda Eze ve Celle ê zalimê wan tehdîd kiriye başê wan jî mukafata cennetê ji wan re nekiriye we'd. Ve kefa bihî we'den en qale Ev ya dibe we'd ku Xweda Eze ve Celle gotiye feulaike teherrew reşeda. Eva di vê de mesela vê ayetê ulaike teherrew reşeda ev ya delalet dike ku ji cenna re cinna re jî sewab heye. Yanî gava ku evan cinna teftîşa roştê hîdayetê bikin demek jî Xweda Eze ve Celle ew ê mukafata wan bide. Û fezekere sebebe sewabî we mûcîbehu û zikir kir Xweda Eze we Celle sebebê sewabê û wê ku sewabê wacib dike. Wallahu e'delu min en yu'aqibe el-qasit we la yusîbe er-raşid. Xweda Eze we Celle pir edaletlî ye min en yu'aqibe el-qasit ku Xweda Eze we Celle ê ku zalim e wî ceza dike û wela yusîbe er-raşid û Xweda Eze we Celle ê ku em bêjin baş be wî sewab neke, Xweda Eze we Celle ji vana munezzeh e yanî. Ve en lew isteqamu ale't-terîqetî leesqeynahum ma'en ğedeqa. Xweda Eze we Celle dibêje, Eger ku van cinna li ser wê rê dewam bikirana yanî ser rêya Îslamê, leesqeynahum ma'en ğedeqa, me yê wan av bida bi aveka. Mana tehqîqê mane ke ji da eger nebêje. Mana tehqîqê mane ke da xwe. We en lewî we en lewî yane ya ha. We en erê erê muxeffefeyê miseqele ye. Erê ya ê tu te şertiye mane kir ha. Na seyda ew enê ser lewê enê muxeffefeyê miseqele ye lew jî lewê şertiye ye seyda. Çikî cewaba wî lam ye. Eger kî muheqeq eger kî lewî isteqame ala. Belê. Îca lew ez tiştê zanim lew bi mana şertiye tê. Lewê şertiye ye. Na pêşewî de enê tehqîqiye mane ke û lewê şertiye mane ke qedî. Ve en lew isteqamu ale terîqetî yanî muheqeq wan Cina li ser rêya Îslamê dewam bikirana, leesqeynahum ma'en ğedeqa, me wan bi av da bi aveka pir. Lineftinehum fîhî, ji guna ku em wan di wir de îmtîhan bikin, û we men yu'rid an zikrî rabbihî yeslukhu ezaben sa'eda, dibê ew kesê ku zikrê Rabbê xwe î'rad bike, yanî pişta xwe yanî berê xwe nede zikrê Xweda Eze we Celle, Yeslukhu ezaben sa'da ew ê Xweda Eze we Celle wî têxe ezabekî ku dewamlî bilind dibe. Sa'den yanî bi mana bilindbûn e. Yanî Zemexşerî dibê sa'd bi mana bilindbûn e. Çima dibê? Çimkî dewamlî ezabê wan zêde dibe di cehenemê de. Tefsîrî ja we en lew îsteqamu en muxeffefetun mine seqîletî yanî en bi mana enne ye. Muxeffefeyê ji museqqele ye. Ve huve min cumletil muha ev ve en lew isteqamu ale terîqetî ew jî dikeve binê wehyê. Wel mana ve Yanî neş uhiye kelamê ileyye neş kelamê cinna ya. Elo neş kelamê cinna ya. Ha ev ya tiştek Belê kelamê cinna nîye. Ku Xweda ji pêxember re wehy kirî a ew a. Belê Seyda, ew ji kelamê cinnan nîne. Gerçî ji xwe tev jî wehy ne. Wel-ma'na we uhiye ileyye enne şe'ne wel-hedîse hatiye wehykirin bi bal min ve enne şe'ne wel-hedîs hal û xeberdan ev e, lew isteqamel cinnu ale-terîqetil musla eger ku cin li ser rêya en musla yanî a en baş a en emsel ji ber ku terîqet Bi tirkî dibêjin îdeal yanî eva örnek, nimûne. Belê. Li ser rêya en baş a nimûne bisekiniyana, Ey lew sebete ebuhum el cannu yanî dibê eger ku bavê wan ê cin ku şeytan e, eger ku sabit bibiya ala ma kane aleyhi min ibadetillahi we taatî li ser îbadetê Xwedê Teala û li ser taet bisekiniya, we lem yestekbîr anî sicûdî li Adem û ji secda Hezretî Adem ra kibir nekiraya, ew secda ji bo tazîmê, û we lem yekfur û înkar nekiraya, nankoriyê nekiraya, û we tebî'ehu weleduhu alel îslam, weledê wî jî tabi'ê wî bavê xwe bibûna, yanî cinê weledê şeytan li ser îslamê tabi'ê wî bibûna, Leen'amna aleyhim we lewesse'na rizqehum, Me yê nîmeta li wan bikira û me yê rizqê wan fireh bikira. Cewaba lewê heye ata. Belê. Ê leen'amna şu cewaba lewê ye. Lama cewaba lewê ye. We zekere ma. Ev ya ji xwe ew e yanî ku leewse'nahum filan cew eynê wê mana wî. Ma'en ğedeqen rast e. Leesqeynahum ma'en ğedeqen yani leen'amna aleyhim we lewesse'na rizqehum ew e ji xwe wisa ye. Belê wisa ye wê manê ye. Belê belê. Di vir de tiştî din heye Seyda misada we hebe ku di vir de divê kî demek ji dî tê famkirinê ku Îblîs ebil can ne, cin zuriyeta wî ne. Wisa ye tê famkirinê. Belê wisa ye. Belê. Û zuriyeta wî ne, ew ê wek zuriyeta wî jî qismkî jê demekî îman anîne misilman in, qismekî jî li pey bavê xwe ne misilman in. Belê. Û tişkî dinê jî got ku lew îsteqamu yanî lew damû fîl îstîqametî yanî kî berê di taet û îbadet de bûne ne ku hêna îstîqame bikin em ê wan awa bikin na. Yanî berê Adem aleyhîsselam kirine tiştekî sornekî wan tune bûye feqet ji Adem. Ji qebîla ew tefsîrekî ku dibê ya eyyuhellezîne amenû amînû yanî. Û fîlê îmanê. Belê belê. Dengê Seyda Can a tê birînê. Kerem ke Sey Mela Ehmed. Seyda dibê we zekere el ma el ğedeqe, Xweda Eze ve Celle li vir de ma el ğedeq. Zikr ma el ğedeqî. We zikr. Seyda ew dibê li'ennehu ji ber ku cewaba yê bi lamê tê herfa cerê tê min loma fêl wila re xwend. Tamam. We zekere el ma el ğedeqe we huwel kesîru. Zikra ava ğedeq kiriye ew bi mana çi ye? Bi mana pir e. Le esqeynahum ma'en ğedeqa me yê ava pir bida wan. Yanî me mana me yê îslameka xweş, baş bida wan. Bi fethî dalî belê. Bi fethî dalî we kesriya. Bi fetha dalê ğedîq û yanî ğedeq we kesriya ğedîq jî hatiye xwendin. We quriye bîma hem bi kesrê hem bi fethê hatiye xwendin dal. We zekere el ma el ğedeqe li ennehu çunkî ew eslul meaşî we se'etur rizqî çunkî ew eslê yaşamê ye, eslê jiyanê ye û we se'etur rizqî firebûna rizq e av. Yanî av tune be tu tiştekî çênabe. Çunkî Xweda Eze ve Celle gotiye, Me her tiştê sax bi me ji avê çêkiriye. Yanî Mela Ehmed ku tu dibêjî we zekere bi fi'lê gere bi fi'lê were li ennehu ê we zikr û mesder be nabe. Seyda ew jî dibe. Ame bi zêrî zû bere. No ma Mesela dibe erê dibe dibe ew jî dibe îja ji ber ema Musa xwende zikrul mail ğedeqî jî ew jî dibe. Ve zikrul mail ğedeqî ve huvel kesîru. Wê çaxê mubteda ye lê en ew dibe xeberê wî ya. Ew ser belê. Tamam kerem. Lineftinehum fîhî ji bona em çi bikin wan îmtîhan bikin fîhî. Di nava wan nîmete de heye. Linextebîrehum ji bona em wan sinama bikin, fîhî di nava wî rizqî de. Keyfe yeşkurûne ma xuwîlû mînhû. Sêla ku min fîhî demê rajê bal lîneftînehum fîhî leesqeynahum ma'an ğedeqen. Lîneftîne em ji bo ku em wan îxtîbar bikin fîhî divê maha xedeq. Yani Divê maha xedeqen de. Yani divê mola. Divê nîmet ve belê belê. Yani keyfe yeşkurune ma xuwîlu minhu Çawa şikur dikin ew tiştê ku Xweda Eze we Celle daye wan. Xewwele tedî bi mana î'ta ye, bi mana dayîn e. Yanî ew tiştê ku Xweda Eze we Celle daye wan çawa şikur dikin di wî de ji bo wê Xweda Eze we Celle wan îmtîhan dike. We yecuzu en yekune ma'nahu durist e ev ma'na viya, ma'na ku dibêje we en lew isteqamu ale't-terîqetî le. Alo mela Ahmet. Wî înterneta wî here yê xweştine. Ew şer neftîne hem xeber de seyda. Ew xewele jî seyda xewele mînhu yanî wan Xwedayê Teala teslîmî wan kir wan wan kir yetkîlî wan Belê xuwîlû lehu xuwîlû mînhu yanî ji wî hatine texwîlkirin yanî hatine yetkî ji wan re hatiye dahana. Belê. Xewele mana dayîn e seyda îta kirin ji wan. Belê. Ez ê dewam bikim heta ew tê. Ew mayê ku hatiye dayîn ji wan re mînhû ji wî nîmetê yanî ji wî mayê xedaq. Belê. Ve yecûzû en yekûne me'nahû dibe ku înterneta wî neyê ez ê dewam bikim. Min wisa gotibû. Ve yecûzû en yekûne me'nahû dibe me'na lîneftîne fî me'na wî ewa be. Ve en lew îsteqamel cinnû ellezîne îstema'û ala terîqetihim elletî kanû aleyha eger Rast bimana cin li ser wê wan cinê wek ku sae kirine, sae kirina Quranê û Pêxember selam, ele terîqetihim letî kanû eleyha li ser wê rêya wan a ku berê li serê bûn qebl el-îstîmaî berî sae kirinê, welem yenteqîlû anha îlel îslamî ji wê kufra xwe neqil nebûna natana ser îslamê, lewesse'nâ eleyhim er-rizqe dîsa me yê rizqê wan fire bikira ser wan, mustedricîne lehum Me bigota bira di nav de her. Îstîdrac yanê Xwedayê Teala nîmeta dide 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 ji bona ku bi nav de herin û anî din wan bigire. Yanê dana nîmetê ji bo belê. A dana nîmetê ji bona îmtîhanê ya. Xwedayê Teala vê me ji bona wî neway disa me bide wan. Îca lîneftînen fîhî yanî lîtekûne nî'metu sebeben fî îttîba'ihim şehewatihim. A çima jî em ê wan îmtîhan bikin? Lîtekûne nî'metu ji bo ku ev nî'met bibe sebeben fî îttîba'ihim şehewatihim. Ev bibe sebeb ji bona ku min vana min tabi'ê şehwetê xwe. A em ê li wî newayê de wan îmtîhan bikin. We wuqû'ihim fil fitnetî û wayê bikevin fitnê yanî bikevin fitna dînî yanî ha. We îzdiyadihim îsmen û ew ê gunê wan zêde bike. Ew lînu'ezzîbehum fî kufranî nî'metî ya jî Xwedayê Teala dibê em ê wan bidine ezabdan di çi de? Di înkarkirina wan a nî'meta de. Belê. Yanî di vir de li neftînehum sê mana lê xist. Yek jê nî'met ku li ser îslamê dewam bibînin. Yek jê jî îstîdrac eger ku ew yanê ka ji wî nî'met yanê ka ku eger ku Quranê sa bikin û îman bi Quranê neynin em ê nî'metê wan bol bikin bira ew jî ezabê xwe Xerabiya xwe bol bikin ji bo ezabê wan em bol bikin. Û yê asisiya îcarê îca lîneftînehim olduğu gibi lînu'ezzîbehim fî kufranî ni'met. Ah. Belê. Û an zikri Rabbihî yanî an îbadetî. Yanî ji îbadetê Rabbê xwe. Ew an mew'îzet. Ve men yu'rid an zikrî Rabbî. Ve men yu'rid an zikrî Rabbî. Yanî an îbadetî Rabbî. Kî ji îbadetê Rabbê xwe berê xwe bifetlîne. Ew an mew'îzetî. Yanî di vir de zikr bi mana îbadet. A ya jî ji we'z û nesîhetê Xweda berê xwe bifetlîne. Ew an wehyî ya ji wehya Xweda berê xwe bifetlîne. Yeslukhu we quriye bi nûnê nesluku madûmeten we meftuheten. Yesluku yusleku a nesluku nusleku. Bi nûnê madmûmeten nuslikuhu. Ê tam nus. Neslukuhu. Nesluku nusliku erê yanî û yesluku yusliku. Yanî yek jê bina melûm yek jê bina mecûl a û yek jê jî esleke yusliku ya jî seleke yesluku ya. Belê. Îja mana wî çi ye? Yanî nudxîluhu em ê wî daxil bikin ezaben. Em ê wî bikin ezabekî. Di vir de yesluku fi'l e û failî huwê raci ber Xwedê Teala hu dibe mef'ûlê ewel ezaben mef'ûlê diya. Wel eslu nesluku fî ezabî. Demekî ev hesf û îsal tê de heye. Yanî fê li ser ezabê muqeder e û herfa cara çi hesfê û me rabiye wî zeliqandiye bi yesluku ve me kiriye mef'ûlê di diya. Eslında yanî dibe dibe mef'ûlû fîhî yanî ew çaxê. Nabe ta mef'ûl fî weka çi belê deqekî. Wel eslu nesluku fî ezabî ne weka çi ke qewlî teala ma selekekum fî seqere. Ava mesela ew fî seqere ew çi ye ku we kiriye zikê vî agirî. Îca Xwedê Teala dibê yeslukhu ezaben em ê wan wan bajon di zikê ezabekî de. Yanî em ê wan bikin zikê wî ezabî. A ew çi ezaben mef'ûl e di zarê xwe de hema fêl serê muqeder e. A fe'udiye îla mef'ûleynî. Hatiye bi te'dîkin va du mef'ûl e va îma bi hesfil carî we îsalil fi'lî. Em bibêjin hesf û îsal tê de heye ke qewlî wextare Mûsa qewme wextare Mûsa fî qewmî. A we îma Min qewmî. A min qewmî ra min qewmî belê belê. We îma bi tadmînîhî me'na nudxilhû. Ya jî em bêjin ev neslukû di tediya me got tadmîn. Tadmîn yanî Zemexşerî bû pirê ciya da dibêje eke hevalê ku hê tên tadmîn ew e ku fi'lekî di dimnê xwe de me'na fi'lekî dibigire gava ku dimnê xwe de me'na wê bigire ew çaxê muteedî dibe bi eynî wê herfa wî. Me'na fi'lekî ku da zêde mef'ûla dixwaze di vir de û em bi yanê ka hebsî û îsalê nekin û em olduğu bikî kine mef'ûl ya. Tamam. Ew îma bi tadmînî me'na nudxilû. Em min yeslukû me'na nudxilû di xwe de digire. Ew çaxê ezabe ji xwe de mef'ûlî be. Yuqalu selekehu we eslekehu. Selekehu we eslekehu. A bi her du ew ka jî hatiye xwendin yanî. Belê. Yanî yek jê ji seleke yesluku yek jî ji esleke yusluku. Qale şairê gotiye heta îza eslekuhum fî qutaidetin belê şellen kema tatrudul cemaletu eşşurda. Belê. A îja heta îza eslekû yanî behsa xwe qewmê xwe dike divê me me wan yanî me wî qewmî wan ajo wan daxil kir fî qutaîdîn di nava ciyekî de yanî hindî ew derê çiya ye. Qutaîde seyda Belê. Nabên ji xwe cîkî bellî ye nabeyna neqeba nabeyna du çiya de yanî wisa rêya Seniyet. tengê ku ku me nikare tê de li vî yerê li werî bireve. Aha, divê me wan bire kire wê derê. Belê. Adêja me belê îza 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 eslekûhum fî qutaîden şullen kema tetrudul cemaletu Şellen. Şellen. Belê. Yanî şel yanî me wan me wan me wan qormîş kir. Neşulluhum şellen. A me wan berî wan da bi berdanekî kema tetrudul cemaletu eşşurda. Çawa ku deve berî deva mêh dide ne wisa? Wela ne wisa ye. Ew tetrudu cemaletu devê nêr eşşurda ew deva mêha ku ew dike yanî ji Ji îşê plan ku şerûdîtî dike ew ê diqewirîne heta wê dibetilîne îşê xwe pê diqedîne. A wê be kema tadrul cemadu en new qewet biş ha. Belê. Ava di vir de îza eslekehum a fî qutaîde. Esleke jî hatiye yanî çawa seleke heye esleke jî tê. Belê. We se'edu. Me got ezaben se'eden. Se'ed çi ye? Yanî mesderu se'îde. Yuqalu se'îde se'eden we su'ûden. A Mesderê wê su'ûd jê tê û se'ed jî tê. A Fewusife bihi el-ezabu. Ezab hatiye wesifkirin bi su'ûdê yanî ezabekî bilind, ezabekî mezin. Çima? Li'ennehu yetese'edu el-mu'ezzebe. Ezab hildikişe ser, hildikişe ser gunekar. Evê ku guna dike, evê ku guna îşlemîş dike, ev ezab digire serê. Yanî hildikişe serê. Yetese'edul mu'ezzebe yanî bi ser wî dikeve. Ez zonan hildikişe serê. Ey ye'lûhu a bi kurmancî eynî lefzê wê ev e. Hildikişe serê. Ey ye'lûhu. Digire serê, dikişe serê. We yeğlibuhu û wisa egemen dibe, hakim dibe li serê. Fela yutîquhu indî taqet û quweta vî şexsî ji vî ezabî re nagire, ev ezab wî mexlûb dike, dikeve ser dilê wî û wî dide ezab. We minhu qewlu Umer radiyallahu teala anhu, Ma tese'edenî şey'un ma tese'edetnî xitbetun nîkahî. Dibê tu tiştekî min mexlûb nekiriye, A mîsle ma tese'edetnî xitbetun nîsayî. Wekî vê xwestina pîreka. Yanî bi qasî ku ew li min zor tê ti tiştekî li min zor nayê. Ew min mexlûb dike. Yurîdu ma şeqe eleyhi wela Ev çi mane ye? Lebê? Ev çi dibêje? Tişkî min ji vîya fam nake. Ev çi dibêje? Ez zonam yanî dibê xîtbeta nîsa yanî zewcandina wan e, xwestina wan e. Wisa nabêje? He? Xutbetun nîkahî ya wexta ku ew dikin yanî wexta ku nîkah dibirin herhalde ew dikin yanî Seyda. Bismillah û hemdû selatû filan ha. Lê ne dibêje weruye anil musannif ennehu qale innema qale Umer radiyallahu teala anhu zalike liennehu kana min adetihim ennehum kanu yezkurune fil xitbeti cemî'e ma kane fil xatibi minel ewsafil mewrûseti wel muktesebeti. فكان يشق عليهم ارتجالا أو كان يشق أن يقول الصدق في وجه الخاطب وعشيرته. آنجا گوتیه بیاش ما زورتی آ. خطبتا نکاح yani berê şiqa wesf û ewsafê. Yani berê meselekî sêrt ya bêjin berê xetîbê sêrt ya bûn sêrt ya Ereb bûn ya. Menim. İca yê ku xetîbê alî qîçkê je bû xetîbê alî min lawkê je bû. İca yê lawkê got eşîra me ev malê me ev aîla me ev ev in ev in ev in û got em hatine qîza we dixwazin îca ê xetîbê alî qîçkê jî got min da. Başê ku rabûn got law got mêrê xwe mezin kir bir ber asîmana hema te got min da got baca nimaj çirûktir. Got hikî poşman nebûne hema min got min da. Belê. Em derbas dibin. Ve ennel mesacide lillahi fela ted'u me'allahi ehada. Camî malê Xuda ye. Win bi Xuda re îbadetê ji tu kesî re nekin. Ve ennel mesacide min cumletil muha. Camî jî ji di navbeyna wan tiştê ku hatine wehîkirin, di nava wan de ye. Ve qîle me'na ve ennel mesacide lillahi fela ted'u. A yanî çi? Ala ennel lame mutealliqatun bi la ted'u. Yanî fela ted'u lillahi. Ey la ted'u, ey fela ted'u me'allahi eheden fil mesacidi. Û bi Xuda re îbadetê nekin ji tu kesî re. Ya li ser mana ewil ve ennel mesacide lillahî, mesacid jî ji Xuda ne, yanî ji teref Xuda de hatine wehîkirin. Yanî ev ya bi xebera Xuda van camiya çêdibin. Na şêna ku mudîn min cumletil muha, yanî ve ennel mesacide lillahî ya kelamê cinnanî ne, ev ya kelamê Xweda wehî kiriye ji pêxember re, wî tabii Wala wala xebera te ew hê çêbû rast. Tamam. Me'allahi eheden fil mesacid li'enne lillahi xasseten vel ibadeti. Aleyküm selam. Li'enneha lillahi ev camî ji Xweda re ne xasseten yanî xusûsî olarak vel ibadeti. Ji îbadetê Xweda re ne. Ve anil Hesen yanî el erde kullaha. Mesacid yanî temamê erdê. Çima? Yanî gerek. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ve cu'iletil ardu mesacide ve turbetuha tahuren dibê. Belê. Ew ji xwe dibêje dibêje wî ez ê tişkî dibêjim. Yanî Hesenê Besrî ew yanî xurûcî Mu'tezîlî ya duşuncê wan yanî daha ew kin yanî gere temamê erdê ji şirkê tahir bibe ger bibe weka camî ya. Ji xeyrê Xweda li ser rêyê erdê ji kesî re neyê îbadet kirin. Îşaretê ber wê ayeta ku dibê çi? Dibê qatilul muşrikîne dibê çi? Heta ayetekî ayetekî heye ku dibê heta li ser rêyê erdê kes nemîne lo. Ayet tune ew ayet. Wala tam nayê bîra min an zanî hafiza Heta yusqine fil ardî. Na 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 wala ne ew e. Ayetkî heye ama nayê bîra min a. Yanî îşaretî ber wê ayetê ve dike. Hesenê Besrî îşaretî ber wê ayetê ve dike. Belê. وعن الحسن يعني الأرض كلها لأنها جعلت للنبي صلى الله عليه وسلم مسجدا تمام أرضي پیغمبر بها جامي وقيل المراد بها المسجد الحرام وأن المساجد المساجد الفهم الفهم عادة زين إشارة بالمسجد خاص كيف مسجد الحرام شما لأنه قبلة المساجد أو قبلة تمام الجامعة ومنه قوله تعالى ومن أظلم سيدا هذا عادة زين ليه؟ Vê etlame eda zînî ye ku ew camiya ku di zêhna min de ye. Ew ca wisa nebe vê etlamê eda xaricî ye ew a ku ji her kesê re bellî ye, ji muxatebe re jî bellî ye û ji ê ku dibêje re jî bellî ye ku el mesacid Mescidul Heram e yanî Ev ev a bellî ye. Camiya Mekkê ye. Etlamê etlamê tarîfê ne miş. Belê. A me'rîfe ye. Belê. A ve minhu qewluhu teala ve men azlamu mimmen mena'a mesacid Allah en yuzkere fîha ismuhu. Kî zalimtir e? Ji wî kesê ku men'e bike camiyê Xweda ku zikrê Xweda û navê Xweda tile were zikirkirin. Belê. We an Qutadet. Wela ana ez kelîmekî bêjim yanî ana yanî di gelekî ciya de medhê xeyrî îslamê tê kirinê yanî. Ez ona em di qeydê de ne. We an Qutadete kana el-yehûd wen-nesara îza dexelû biya'ehum ve kenaîsehum Qutade gotiye Yehûdî û Xiristiyan îza dexelû biya'ehum ve kenaîsehum Wextê daxilî hewrayê xwe û kilîsê xwe, dêrê xwe dibûn, eşrekû bîllahî, şirîka ji Xwedê re çêdikin. Feumîrna en nuxlîse lîllahî ed-da'wet. Em hatine emîrkirin ku em ji îbadet, en nuxlîse lîllahî ed-da'wete, dua û îbadet em ji Xwedê re xalîsen bikin. Îzâ dexelna el-mesacide, wextê em daxilî camiyan dibin. Weqîle el-mesacid û e'dâ'us-sucûdî es-seb'e. Yanî mesacid yanî ew organê ku e'dayê ku meriv lê secde dibe ku heft heb in. Yanî onî û. Meriv pê secde dibe, ji lê secde dibe pê secde. Belê belê. Me oniya meriv û her du destê meriv û her du çokê meriv her du piyê me. Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Umirtu en escude ala seb'ati erabin. Ez hatime emirkirin, ez hatime emirkirin ku ez herim secdê li ser heft e'dayê xwe. Ew ji ku ne? Ve ye el cebhetu vel enfu vel yedanî vel rukbetanî vel qedemanî. Oniya meriv, pozê meriv, wela poz di ayê me de ne şert e. Û vel yedanî her du dest, vel rukbetanî her du çok. Ew ya el cebhetu vel enfu Henîfî re poz şert e. Ê deqekê divê heft li vir de dibe heşt ew çaxê. Cephet û enf yek hesab. Ha, vîrgulê daniye nava wan. Tamam. Ew ew ra dibe wisa. Weqîle hiye. Yan ez kelîmekê rica bikim. Vir de tişkî din heye. Ha. Welyedan tamam destê xwe em datîne erdê. We rukbetan şok jî em datîne erdê. Yan ji el xedeman ew serê pêçîka gere alî serê pêçîka alî ku em datîne erdê wexta ku em piya piya rû piya ne ya A ger ewana ew bibin yanî ewana wisa biqelibin yanî ew ya ew hundirê pêçîka li erdê be, pişta pêçîka li erdê be nabiha. Ger serê wan serê wan wisa bikeve secdê. Yanî ana mesela em lingê me li erdê ye binê wan ew alî erdê heye ya binê piyê me ew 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 alî binê pê ew yanê ka gere wisa bilinkirî be ew ya li erdê be yanî. Ha tamam. Pişta pêçîka li erdê be nabe. Secde nedibe. Weqîle Hinka ji gotiye mesacid hiye cem'u mescedin. Cem'a mescedê ye we be sucûdû. Yanî temamê sucûda ji Xwedê re ne. Temamê sucûda ji Xwedê re ne. Belê. We ennehu lema Levê? Mesle ne? Ê wextê me heye, me hindik xwendiye. Em vê ayetê ji xwînin, em tên serê yewkê. Em vê ayetê ji xwînin sêda. Hindik e vê. We ennehu lemma qame Ebdullah yed'û kadu yekûnûne aleyhi libeden. We ennehu şen û hal dîsa yanî ew dîsa xwe bi wehiyê ve digirin wisa seydan. Yanî ji wan cumlê ku hatiye wehîkirin bal va. We ennehu lemma qame Ebdullahî wextê ku Ebdullah yanî ku pêxember li silamê wextê ku radibe ji bûna Xwedê dawet dike yed'ûhu dua dike ji Xweda re kadû van cinna dibin Yekûnûne eleyhî libeden. Yed'û yanî gazî xelqê dike bi bal Xwedê. Eh. Kadû van cina dibin eleyhî li serê libeden weke ku hicûm dikin. Çawa yanî wisa basqinê dikin. Çawa ku şêrekî hicûmî nêçîra xwe dike tev bi hev re hicûm dikinê. Evana jî a wisa bi hev re hicûm dikinê ki ku lê golalî dikin û lê basqê dikin. Fe în qulte hella. Yanî libeden yanî muterakimîne. Erê erê xwe xwe didin ser hev wisa dibin kom. Belê. Wisa pêl tê ku pêl hev kin ha. Eynî tên ku pêl hev kin. Yanî şiddetî îzdîhamî me'ala hirsen ala sema'il Quran. Belê belê. Fe în qulte hella qîle Resûlullahî ew nebî. Çima ne go go Ebdullahî, çima ne go Resûlullahî ya ne go nebî? Qultu li enne teqdîrehu ve ûhiye îleyye. Hatiye wehîkirin bal me va ennehu lemma qame Ebdullahî. Wextê ku rabe Ebdullah ê felemma kane waqi'en fi kelami. Lemma kame Ebdullah wexta ku rabiye sê ne ku ê rabe. Belê. Felemma kane waqi'en fi kelami Resulillahi an nefsihi yanî di kelamê Pêxember selam bi xwe de ji nefsa xwe ku got vê Ebdullah cî'e bîhî ala ma yeqtedîhi tewadu'u we tezellul. Endî Xwedayê Teala jî eynî bi wê îfadeyê anî yanî ev ya tewadu'u û tezellulê ji ber ku de îfadekirin Îndî Xwedayê Teala jî eynî wî îfadeyê Pêxember selam Ebdullah anî îstîmal kir. Û ne gote nebî û ne got resûl. Ew li enne el-ma'na enne ibadete Ebdillahi lillahi leyset bi emrin mustab'adin anil aqli. Îbadetê Ebdullah ku ebdê Xweda be û ew rabe îbadetê Xweda bike, ev ya tiştekî dûrî eql nîne. Wela mustenkerîn tiştekî ku neyê qebûlkirin jî nîne. Heta yekûnû eleyhî lîbeden heta ku vana rabin wisa pêl hev bikin û herin lê goda çima tiştekî wisa ewqa xerîb xerîb tiştekî wisa nîne yanî çima wisa dikin? Belê. We me'na qame yed'ûhû yanî qame ye'budû ku rabe û îbadetê Xweda bike. Yurîdû qiyamehû li salatil fecrî. A îrada wî îrada bi vê ayetê rabûna Pêxember selam ji bo li mêja sibê bî nexletîn yanî li cîkî wisa darê xurma lê hebûne hîne etahul cînnû. Ana bî nexlet mewqeek ye. Ê nexlet tamam. Belê. Aha. Ay navê ciyekî ye demekî. Belê. A heta etahul cînnû cin hatine balê festemî'û li qîraetî û xwendina Pêxember selam godarî kirine kadû yekûnûne eleyhî lîbeden. Ey yezdehîmûne eleyh muterakimîne teeccuben mîmma re'ew min îbadetî we îqtîdaî eshabîhî bîhî qaîmen we rakî'en we sacîda. Yanî wisa îzdîhamê kirine û wisa xwe tev li ser hev kom bûne xwe avêtine ser hev yanî wisa ew kirine ji bo ku pirî begem kirine tiştê ku dîtine ji Pêxember ji îbadetê Pêxember û li û peyrevtiya sehabiyê wî di rabûn û rûniştan û secdeyê de ku ew wisa peyrevtiya wî kirine û wî teqîb kirine û îtîbaa wî kirine evana tev şaş bûne yanî heyîrî mane a behêtîne û wisa lê ku lê godarî kirine tev wisa hatine ku pê li hev bikin a bi wî newayî. We î'caben bîma tela mînel Qur'anî û pir pir begem kirine ji xwendina Pêxember sallam ji Qur'anê ku xwendiye çima lî'ennehum re'ew ma lem yerew mîslehu Dîtine tiştekî ku qet berê weka wî nedîtibûn, we semî'û bîma lem yesme'û bînezîrîhî û se'e kirine ku benzerê wî, mîslê wî qet se'e nekiribûn heta niya tiştekî. We qîle, me'nahu, lema qame Resûlullahî ye'budullahe wehdehu muxalîfel muşrikîne fî îbadetihim el alîhete min dûnîllahî. Wextê ku Pêxember sallam rabû îbadetê Xweda kir bi tenê, muxalefeta muşrika kir di îbadetê wan de ku ji pûta re ji xeyrî Xweda re dikirin. A wextê ewa kir, Kadel muşrikûne, îca ew ça îba dêmekî demî racê van muşrika ve ye. Nêz dibûn muşrik li tezahurihim eleyhî, ji bo ku qarşî qarşîdana wan ji Pêxember sallam re we teawunihim ela edawetî û alîkariya wan, hevkariya wan li ser neyartiya Pêxember sallam, yezdehîmûne eleyhî muterakimîne. A wisa îzdîhamê dikirin û wisa dihatin ku pê li hev bikin di neyartiya Pêxember sallam de. Belê. Lîbede. Cem'u lîbdetîn we huwa ma telebbede ba'duhu ala ba'dîn. Ku hinek wisa pê li hinka kir. We mîna libdetul esedî. Tê gotin libdeta esed yanî wextê ku şêr şêr di hicûmkirina nêçîrê de pê tên ku pê li hev bikin a. We qurî'e lubeden. Libdetul esedî sêda ew pirsa wî tawa dikeve ser hev dike. Na na. Seyda. Min mana viya neyertiye lubdetul esed bi mana wextê di nêçîrê de wextê ku hicûm hicûm dikin tên ku pêl hev bikin. Mana pirçe tu divê. Ecevê qîle li zubretil esedî libdetun ve hiye şi'rul muterakimu beyne ketfeyhi. Ha. Ew ew di nabeyna di nabeyna girmilka şêr de ew wisa ku Ew çawa pirsa wî wisa li ser hev du top kiriye, Gije, ha. evan anîka jî wisa xwe li ser hev wisa yanî xwe digihane hev top dikirin ey ku mişrik bin ji neyartiyê re û eger ku cin bin jî ji bûna ku teeciba wan bi îbadetê pêxember û Tamam. û îbadetê Wî û sehabiya bi cemaet ku li mêj kirine pê ew mane, pê xweşa wan çiye yani. Belê zona. We qurî'e lubeden we lubeden jî hatiye gotin. Lubeda û lubede, lubeden jî hatiye gotin. Belê. We lubdetu fî ma'ne libdetî. We lubedu cem'u labidin ke sacidin we sucedin. We we lubuden jî hatiye xwendin bi dammeteynî cem'u lebudîn ke sabûrîn we sub we subrîn sabûr û subr çawa sabûr cem'a wî subr tê a lebud jî cem'a cem lebud cem'a wî lubud tê belê we an Qetadetu telebbedetil insu wel cinnu ala hadel emrî. Yanî wisa tev top bûne, li hev civiyane, hatine ku pê li hev bikin îns û cin tev li ser vî emrê hanê, yanî emrê wehya, emrê nubuweta Pêxember selam, liyutfiûhû, ji bo ku vî emrê wehyê ji ortê rakin bitemêrin, nûra Îslamê bitemêrin, feebellâhu, Xuda qebûl nekir. Îlla en yensurehu, Xudayê Teala got ez ê alîkariya dînê xwe bikim, we yuzhîrehu ala men nawâhu, û Xudayê Teala. Feebellâhu, Xweda mene bîye, Mene bîye îlla ji yan na, en yuzhîrehu, yensurehu we yuzhîrehu ala men nawahu. Ew ê alîkariya dînê xwe bike û ew ê dînê xwe xalib bike li ser muxalifê wî. We men qere'e we innehu ku bi kesrê xwendibe, e, bil kesrî ce'alehu min kelamil cinnî. Ev yek gerandiye ji kelamê cinna, qalû, qalûhu cin dibêjin li qewmihim, ji qewmê xwe re hîne re. Qalûhu cina viya gotiye li qewmî. Wextê ku fetilîne bal qewmê xwe ve, belê. Hakîne ma re'ew min selatî we îzdîhamî eshabî aleyh fî î'tîmamîhim bîh. Ew hîkayet dikin ji qewmê xwe re tiştê ku dîtine ji limêja pêxember û ji îzdîhama sehabiyê wî li serê ku tev çiqa top dibin û di di îmamtiya îma îmamtiya wan ku bi pêxember selam îma yanî îtîmamê tînin me'mûmtiyê îqtîdaa wan îqtîdaa wan ku bi îqtîda tînin bi pêxember selam pêxember dikin îmam ji xwe re û li pey pêxember çawa wisa bi şeklekî xweş û bi îtîbaekî wisa bi dûzenekî ahengekî dikin alviya şaş bûne ji qewmê xwe re hîkaye kirine. A îja ayeta me dirêj e em ê bisin. Esabekumullahu xeyren kesîra emanetê Xuda bi xatirê we.